Dudo dudo nake çar, dike yek. Kurdistan her yek e, nabe çar. Qazî Muhammed di sala 1900 de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Mihabadê tê dinê, kurê Qazî Elî ye. Li ba alimên Mihabadê yên herî sereke perwerdeya ziman, ol, siyaset û felsefeyê werdigire. Bi zimanê îngilîzî, rûsî, farisî, kurdî, erebî, fransî û tirkî jî baş dizanibû. Piştî wefata bavê xwe bû qaziyê Mihebatê. Piştî sala 1941 dibe serokê Partiya Demokrata Kurdistan a Îranê. Di sala 1946 de piştî ku Mele Mistefa Barzanî jî alîkariya leşkerî dide Qazî Muhammed, 22 rêbendanê Komara Kurdistanê ya Mihebatê ava dike. Paytexta Kurdistanê dibe Mihebat. Meclîs tê avakirin û Qazî Muhammed dibe Serokkomarê Kurdistanê. Komara Kurdistanê 11 meh li ser piyan dimîne. Di berfanbara 1946 de ji aliyê dewleta Îranê ve tê dagirkirin. Serokkomar Qazî Muhammed û hevalên xwe di siyê Adara 1947 de li bajarê Mihabadê li meydana Çarçira têne dardakirin.